Dembaş ji Stenbolê em li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî ne. Hevkarê me ger nîşan bide civateke girîng ji çend parçeyên Kurdistanê li vê derê kom bûne. Paneleke taybet îro li Weqfa Îsmaîl Beşîkçî bi rêve diçe bi beşdariya 5 helbestvan û çîrokbêjên ku ji Duhokê hatine. Hem xelkê Duhokê ne hem dengê helbest û çîroka Duhokê ne li Stenbolê ne îro. Ew ê li vê derê bi xwînerên xwe yên Bakurî re yên ku li Stenbolê dimînin ew ê bêne ba hev. Dîdareke taybet e waye Gulistan xanim jî hat ew jî li vê derê ye. Kî beşdar in di vê panelê de? Hesen Silêvanî beşdar e, Majde Eldehrî, her wiha Enver Muhammed Tahir, Îsmaîl Silêman Hecanî, Selam Balayî, Beyar Bavî û Mihemed Evdila beşdar in di vê panelê de. Ew ê Gavekî din li ser şiîr û çîroka xwe û ya Duhokê û ya Kurdistanê xeber bidin. Em hinekî nêzîkî mêvanan bibin. Hûn bi xêr hatine. Baş e. Tunusê ye. Em pêşî wê çaxê ji te bipirsin. Hem weke kesek Bakurî hem êdî weke kesek Başûrî di dîdareke wiha têkel de tu jî mêvan î tu çi hest dikî? Ez gelek kêfxweş bûm bi rastî cara pêşîn e ez têm weqfa birêz Kek Bêşikçî. Bêguman tiştê wisa gelek bo me girîng in, divê ev tişt zêde bibe û min gelek heval û dostên ku li Dihokê min mêj ve nedîtîbûn min dîtin. Ez xêrhatina wan jî dikim. Gelek spas. Gelek spas. Mamoste Hesen Silêvanî jî yek ji wan mêvanan e. Tu jî bi xêratê ez benî. Gelek spas. Weke helbestvanekî, weke çîrokbêj, weke ez bêjim pêşengên parçeyekî yên şiîrê, yên helbestê ku îro li Stenbolê hûn di nava xelkê de ne, nava kurdan de ne. Hesteke çawa ye ew ê ji bo ez bêjim wêje û edebiyata kurdî çi li rewşa heyî zêde bike? Li pêşiyê ez spasiya Merkezê Beşikçî dikim, Îsmaîl Beşikçî bo evê vexwendina me ku em jimareyeke helbestvan û çîroknivîsên Dihokê li Weqfa Îsmaîl Beşikçî berhemên xwe bixwînîn di nav nivîskarên xwe yên Bakur de em gelekî keyfxweş în. Îro rewşa edebiyata kurdî li Başûr gelek di pêş de çûye, ew jî vedigerê bo Ew seqayê azadiya berfireh ya ku peyda bî li Kurdistanê, her wisa ew alîkariya hikûmeta Kurdistanê dike bo meydana rewşenbîrî bi giştî û bi taybet jî bo Yekîtiya Nivîskarên Kurd û Hunermendên Kurd wekiriye ku ev meydana henê bi rewş bikevêt û peywendiyên me digel her çar her sê parçeyên diyên Kurdistanê gelekî baş in, taybet ku Fîstevala Dihok ya Rewşenbîrî me heye. Em her sal girê didîn û pitirî 100, 150 nivîskar ji derveyî Dihokê em vedixwînîn. Peywendiyên me digel cîhana erebî jî xweş bûye, gelek baş e. Niha jî em kar dikîn ku berfirehtir bikîn. Em keyfxweş în ku hevalên xwe û dezgeh û saziyên rewşenbîrî û çapemeniyê li Stenbolê dibînîn li vê derê. Gelekî spas. Ji ber ku deng dem kêm e me panel daye rawestandin. Ez nikarim yeko yeko hemû mêvanan werbigirim lê ser ez dixwazim ji we bipirsim. Stenbol dibêjin ew bajar e ku rêjeya herî zêde ya Kurdan lê dijîn. Heta hinek jî dibêjin bajarê herî mezin yê Kurdan. Weke kesekî ku ji parçeyekî din hatî, weke yan jî kesekî Kurdekî ku here bajarekî welatekî din hestek lê peyda dibe. Lê dema tu herî Stenbolê weke tu herî bajarekî Kurdan jî Kurdî pir tê bihîstin, tê dîtin we ev yek ferq kir, we çi hîs kir, nêrîna we çi ye? Berî 21 sala cara qedîm hat bûyne vêrê kak Îbrahîm Qurmizî îzga Yaşam hebû. Çavpêketina li gel me kir, gel şehîd Mehdî Xuşnaw û kak Hesenî me kir. Me min gotarek nivîsî govareka Kurdî ya bi zimanê erebî derdikevît. Me gotî Stenbol cihê roşenbîriya kurdî bû û destpêka roşenbîriya kurdî ya bi quwet li Vedirkê dest pê kirî. Careka dî em zirniya Stenbolê ve em roşenbîra kurdî geş dikeyne ve. Me hêvî dikeyn eva Weqfa Beşkeçî bîte pirek bo me ku vê. Vê ku ew ya roşenbîriya me li Bakur li vê dirkê careka dî hilê te ve û hemî Kurdistanê bigirî. Tu spas. Gelekî spas. Hêdî hêdî wê panel dest pê bike. Em hinekî ji berê vekişin ji ber ku em êdî astengî bûn li ber destpêkirina panelê. Weke me gotî 5 navên helbest û çîroka kurdî dengê ku ji Duhokê ew ê bên li Stenbolê ne li Weqfa Beşîkçî ew ê panel dest pê bike. Hem wê helbest bêne xwendin hem Pêwendî û têkilîya di navbeyna wêje û edebiyata parçeyan de li ser helbesta kurdî, li ser çîroka kurdî ew ê paneleke dûr û dirêj here dema dest pê kir jî em ê beşekî jê veguhêzin.